Reqa. Reqa demekê ji deman DAIŞ'ê ji xwe re kiribû paytext. Niha her ku diçe edî Reqa xweştir dibe. Aramî lê peyda dibe. Geştyar serdana wê dikin cihên dîrokî li Reqayê ji ber ku hene. Li Reqa cihekî geştyariya taybet heye. Berê ji piraniya cihên Sûriyê serdana wê derê dikirin. Ku dere? Keleha Caber e. Yan jî Qel'et Caber jê re dibêjin. Giraveke di nava gola bendava Furatê de hatiye avakirin. Niha di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk HSD'ê de ye. Geştyarek, turîstek dibêje ji ber şer û aloziyan wan nikarîbûn serdana kelehê bikin, lê niha careke din dikarin biçin, bibînin û xweşî rojên xweş lê derbas bikin. Geştyarekî ji Laziqiyê jî dibêje keça wî li dibistanê li keleha Caber xwendibû, her demê jî dixwest malbata wê, dayika wê, bavê wê biçin bibînin ka çi kelehe Caber. Keleha Caber keleheke dîrokî ya parêzgeha Reqa ya Sûriyê ye. Gola derdora wê dîmenekî xweşiktir daye kelehê. Ev keleh piştî şerê Sûriyê bo demekî ji aliyê grûpên cîhadî ve dihate bikaranîn. Niha hêdî hêdî rewşa wê vedigere wekû berê. Bala geştyaran ji hemû navçeyên Sûriyê dikişîne. Geştyar di nava kelehê de digerin û wêneyan dikişînin. Derfeta me çêbû ku em werin Keleha Caber bibînin. Ev der cihekî gelek xweş e. Ya xweştir ji cih, kombûn û gihiştina hevdu ya xelkê li derdora vî cihî ye. Wek hûn jî dibînin xelk kêfxweş in. Rewşa vir baş e. Em kêfxweş in bi vê serdanê. Bi izna Xwedê gelek carên din jî em dê bên vê derê. Nêzîka deh salan dibe ez nehatime vê derê. Ji ber şer û aloziyên ku çêbûne me nikarîbû bên. Li vir jî govend têne gerandin. Li hêleke din geştyar û zarokên xwe di nava gola derdora kelehê de melevaniyê dikin. Ji bo em seyranê û melevaniyê bikin keça min ji min re got me bibe Caber. Li dibistanê li ser wê xwendibû. Ji destpêka havînê û piştî başbûna rewşa ewlekariyê hejmareke zêde ya geştyaran seredana keleha Caber dikin. Şûnewarekî kevnarê giring e û mazûnvaniya gelek şaristaniyan kiriye. 35 pir û mizgefteke keleha Caber hene. Berê muzixaneyek tê de hebû ku bi dehan parçeyên şûnewarî li xwe digirtin, lê ji aliyê DAIŞ'ê ve hat talankirin. Edlîn Qasim, Rûdaw. Mala we ava temaşe kir û bi xwe.